Nûçegihana me Jacqueline Brimo bi me re amade ye. Jacqueline dema te baş be. Em dixwazin tu agahiyên dawî derbarê êrîşên li Helebê bi me û temaşevanan re parve bike. Kerem bike. Belê destpêkê dema te jî xweş be û her kesê ku niha li me temaşe dike. Lê destpêkê yanî ji vê derê ji taxên berxwedanê li ser navê gelê Helebê silavên me ji bo gelê me yên Bakur, Başûr, yên Ewropayê, yên li her deverê ku piştgiriyê didin berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, piştgiriyê didin gelê ku li vê derê îro berxwedaniyeke dîrokî didin meşandin. Silavên me li ji vê derê heya wê derê ji wan re jî hene. Bi rastî him ji bo rewşa dawî ya her du taxan îro sê roj in şer û pevçûnên giran bi çekên herî giran tang û top him jî bi dirûnan li ser ezîmanên her du taxan taybet li ser malên sivîlan heya niha vê kêliyê hîne jî berdewam dike. Ji xwe ez dikarim bêjim ku niha beriya ku em beşdar bibin li gorî ku asayîşê jî bi daxuyaniyekê ragihandiyê bi rastî êrîşekî dijwar ji aliyê van çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê bi taybet Li derdora Şêx Mexsûd Eşrefiyê êrîşekî pir dijwar e. Niha di van kêliyan de rasterast malên sivîlan sivîlan dikin armancên van êrîşan. Wêraniya taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yanî siyasetekê didin meşandin wêrankirina taxê, valakirina her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Lê niha di van kêliyan de xwestin ku derbasî taxê bibin yanî Ji her aliyekî yanî xwestin ku têkevin taxê lê asayîşê bersîfe di çerçoveya parastina rewa de bersîfê van êrîşan da û ew êrîş têk bir. Di encamê wê de bi rastî gelek kuştiyê wan jî çêbûn yanî kuştiyên xwe şûn xwe hiştin û paş ve çûn yanî reviyan em dikarin bêjin. Bi rastî niha di van kêliyan de yanî tevî ku bombebaran, topabaran heya niha di van kêliyan de li ser Şêx Mexsûd Eşrefiyê li ser sîvîlan hîne jî berdewam dike. Li kêlekî wîna jî bi rastî gelê li vê derê berxwedanî û hêza asayîşê bi rastî silav dike da ku yanî heya niha ev sê roj in parastina gel dike, parastina van her du taxan dike. Nehiştiye ku gavekê jî ev çete derbasî her du taxan bibin. Yanî ez dikarim bêjim di encamê ku niha di van kêliyên dawî de jî Him jî hêzên ewlekariya hundirîn pênc dirûnên van çeteyan xistin xwarê, him jî ez dikarim bêjim ku tangek jî bêker kirin. Yanê niha bi giştî ji ber ku asayîşê bersîfa wan da, bersîfekî pir xurt da wan, ew jî têk birin. Niha jî rasterast sîvîlan dikin armancên van êrîşên xwe, topa baranên xwe yên bi çekên giran. Heya niha vê kêliyê hûn deng jî dibihîzin. Ku çawa bi çekên giran, bi dirûnan, topabaran û bombebaran heya niha li ser her du taxan hîne jî berdewam dike. Ji xwe di encamê de îro sê roj in jî bi rastî bêlançoya dawî ya birîndaran ku niha li nexweşxaneyê Şehîd Xalid El Fecir dimînin têne dermankirin. Niha gihêşte 65 birîndar, jin û zarok jî di nav de hene helbet. Li gel wîna jî 11. Şehîd yanî 11 kes jiyana xwe ji destan gihîştin asta şehadetê heya vê kêliyê. Lê li gel wîna jî berxwedaniya gel moral û coşa wan, kelecana wan ji bo bersîvdayîna hêzên ewlekariya hundirîn ji bo van êrîşên hov yên dijwar li ser her du taxan têye kirin. Yanî gel jî bi rastî berxwedaniyê dide meşandin bûne palpişt ji bo hêzên ewlekariya hundirîn. Yanî dibêjin ew zarokên me ne. Em ê di hundir taxên xwe de bin û em ê li pişt hêzên xwe yên asayîşî bin da ku ev çete nikaribin derbasî van her du taxan bibin. Yên ez dikarim bêjim ku bi giştî rewşa dawî ya her du taxan niha di van kêliyan de topa baran li ser her du taxan ser malên sivîlan heya niha hîne berdewam dike. Him jî balafira dirûnê heya niha li ser ezîmanên her du taxan digere ranewestiyaye. Yanî bi giştî niha rewş bi vî awayî ya taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Benî Zeyd. Belê, gelek spas nûçekhana me Jacqueline Brimo te agahiyên dawî derbarê êrîşên li Helebê bi me û bi temaşevanan re parve kir.